Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvîm mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Çapan kiriye, Çapan jî girêdayî navçeya Şêran e. Em niha bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Yadê merheba. Ehla we sehla. Çawa yî tu baş î? Sax bî, sax Heta te bî. çilo yî? Welle derbas dibe elhamdulillah. Yadê tu ji berê dil vî gundî yî? Welle ji berê de dil vî gundî bûm. Ez xwediyê min li Bozikê ne. Û ez bi qismetê min rabû vî gundî ji birayê xwe re bûme berdêl. Bû berdêlî? Erê. Û çel sal ne 41 sal ne ez li vî gundî me. Li vî gundî. Ê wexta hatin dawa te kirin ji bo berdêlî te jî zilamê xwe dixwest wele na? Tew me hevdin nedît, tew me hevdin nebîstibû. Ê te wilo qebûl kir, te negot çima? Me tiştek negot, wê çaxê eyb bû. Birê me erê, birayê zilamê min hat û li odê bûn tew me ew jî nedî û şûr û kirra xwe kirin. Me ji wan re berxek şer jî kir, kirine nan xwarin, vexwarin, sozê xwe dane hev. Û wer got hema werganî ez bîna got berdêla min kirine makîneyê anî danîn, ez jî kirime makîneyê anîn. Ew wilo qa ji te re negotin, No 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 tu dixwazî, tu no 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 naxwazî. no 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 negot tu dixwazî negot tu naxwazî bes got em tu te biguhêrin. Emrê te çi qeyse bû ma? Ku ez guhêrîm? 24, 23, 24 wanî Ê wê çaxê tu baş bû, tu mezin bû, te karîbû raya xwe bide, te dixwest, Ê te nedixwest. temanî wê çaxê eyb bû, kesî kes nedişêkirand. Gişkî wanî bûn. Me re fedî dikir li ber birayê xwe, li ber diyê xwe. Wê çaxê ji bavê min tune bû. Wanî edeta wê çaxê bînên hat tune bû. Bes tu hat vê de, Ez te guhêrim, zilamê erê. xwe çilo dî hûn û bi hev re Ê we. wela me bi hev di rabûn. Ama Poşmanî tune bû. Poşmanî tune bûn. Rizqê min çikî kêm bû. Mala bavê min halê xwe pirî xweş bû, rind bû. Cîwarê xwe şeba bû. Ê wana ne. Em di va xanî herî de bûn. Dûra min va xaniyana ji xwe re lê kirin. Te lê kir, te pê re. Erê, pê We re. bi hev re kar dikir, Erê, me bi şixul hev di re. dikir. Kulfetê min pir nikan bû kar bikira, canêş bû. Ez rabûm, qîzikê min jî rabûn, pênc qîzik bû, em ji xwe re xebitîn. Em dewar xwedî dikir. Xwediyê min hinkî dest avête ber min, bi min re yardimî dikirin. Û wanî bû. Piştî wê zarok çêbûn. Zarok çêbûn erê pênc qîzik, mîna got du kurik. Te û qîzê xwe, zarwê xwe îca we kar dikir Me bi gî hev kar, re. erê wela me gî kar, erdê xwe de me pale jî kir, me mîna gotî dewar jî xwedî kir. Min bi xwe dew jî kila, min bêrî jî kir, min tevin kirin. Yanî min gişkî çi kar bû hebû min dikir. Ev tevin şixulê destê te. Erê wela va şixulê destê min e, ristika destê min e. Diya min jî min re yardim dikir, dadigirt. Ev hûn çilo vê tevn çê dikin? Vî çînî re dibên çînî dernexûn. Çînî? Dernexûn. Erê çînekî dihê vê re dibên aşiqlî. Çînekî dihê vê re dibê çîndarik. Pir in lonê xwe. Erê. Erê. Aşiqlî niha çiwalekî min jê hê. Çiwal wê çaxê niha cihêzî bûka feran e em bên xurfe nû min tişt kamil e isfinc in. Wê çaxê tune bû. Va cihêzê min e yê mala bavê min e. Ev. Vaya vaya yeke din yeke din çiwal Tûrê bêrî, tûr didirûn, qulp dikirin, biroş dikirinê, kodik dikirinê pê diçûne bêrî. Erê. Û eya şîr çê dikirin, eyar debiq dikirin, me şîrê xwe dikirê, devgirê dida li piştê xwe dikir ku pir giran bû me li kerê dikir. Erê. Dewarê malê bavî min bi xwe pir bû. Vê malê tune bû. Ser dewarî malê bavî min di sê çêleke xwe hebûn. Û em diçûne bîrî, ge birayê min min re diçû, ge em bi hev ge gund heval bi hev re diçûn. Û wanî me derbas kir. Va gî bi destî min çêbîye. Ev te çilo çê hûn çilo çê dikin? Yanî çend ron? E, hûn çi ji destpêkê de hûn çi ev hiriyê hûn çi dikin jê? Hiriyê sifte hiriyê dewêr dişon. Î ku yarimîş nabê şê xwe hebû. Şey xwe wanî didiranin diqorin. Hesinî xwe yî qalin de hiriyê pê dişkinin zelal dibê. Min bi xwe pir nizam bû. Diya me çê dikir, li hev digeran, diristin. Berdî ristikê me dikire telaş. Û vaya diya min boyax kir li mal. Bes ê reng rengîn li cem boyaxçiya boyax dikirin. Û me bada dagirt va rîsa jî me kirî. Kitrê mî va rîsa ji Tirkiyê dihat wê çaxê. Tema qêtî jî Vê pênce sal. Ya emrî vê pênce sal bîye. Emrê wê. Erê. Bes min daşmîş nekir rê nexistiye. Û me royê viqasa dikir a wanî. Ez çûme bîrî dihatim, min şîr germ dikir, diya min dikir. Ez hanû li şûnê rû diniştim, min dikir heta bîrî esir. A tek re diçûme bîrî dî min li şûnê min çêdikir. Oşta bonê. O êmek bû, êmegî pir bû, tebî pir bû bes xweş bû. Niha dinyayê xweş e, tiştî hazir e, tiştî gî hedîs e, îsanî canêş e. O tema devî sên tune, xweşî pir. Min berê kesî şekir zanibû. Celta tune bû. Dûre nefsa ku zelêtan bû digot merxur nizan bigotana zelêtan. Digot merxur li filan kesê hatiye. O wanî bû yanî o wekî din jî çi zam halê dinê min li vir jî kar pir kir. Li vir jî. Min li vir jî pale jî kir, min li vir jî hinek tevin jî kirin, min li vir jî dew dikila çêleka min hebû, min ji xwediyê xwe anî dewarê min hebû. O çend salan şeş heft deh salan em bîstên diçînin têrî xwe. Avê me li dûr tune ne. Ji bo xwe. Erê Têrî xwarinê xwe em dolma dikin, em mersele dimis dikin, dimsî sotayî, sotê hişk, miloxî, tişt miştî wanê em gişkî ser xwe dikin. Penêrî xwe dikin, rûnê erebî dêw dikilên bi meşkê me wê çaxê dikila. Meşk. Meşk mala bavê min de min deh cî deh doban, deh biroş. Ew çilo çê dikir meşk? Meşk eyar e. Eyarê dewêr. Eyarê dewêr. Erê miyakê kovirek me şer jê dikir. Û mersel ne xwe ji meşk kir wê çaxê mîvan hebûn. Û xwê dikirin ew hiriya jê dirûçikandin cardin xwê û ard li hev dixistin berra didanê kê debax digirt. Û pak dişiştin bi şefrê ku bînê perrî xwe kur dikin. Kur dikirin henaftolê şebê xwê. Pê mis didan heftakî tê de dima û derdixistin dolweşandin lûlepê xwe hebûn dar bûn. Kêriya xwe hebû tê re dikirin girê didan pifê dikirin. Av tê werdidan, li derve bi dar dixistin, hişk dibû û sibe de sîpî sê dar bi hev de dikirin, ben lê girê didan. Û her du biroşeke wanî berra didanê kodikê paqirî wanî mezin bû û me dikila dovê vi qas rûn vê diket. Rûn. Erê. Berê min e ti qala xwe dike xweş bû. Ew rûna jî niha gî berra derketine dikine feran. Ew rûna jî dîsa eyarek werga debax dikirin vê re digot eyar rûnk. Eyar rûnk. Erê di paş li hev digerandin me kevirekî wanî çolê dadanî û me li ser dadanî wanî tijijij rûn dibû me dihiland dorê deh kîlo heşt kîlo heft kîlo hesibî mêst. Heseb. Erê înî înî dehro dehro dihiland. Ew çaxê rûnê Holandî tune bû, zeyt tune bû. Me kok rûnê Holandî nedixwar vê dawiyê derket sirf me wanî rûnê erebî. Mîvanê me jê hebûn, kulfetê me yî pir bû mala bavê min. Sê bûka me tev hev bûn, heft birê min hene. Em di xwişk bûn. Ku gişa bi hev re kar dikir. Erê me gî bi hev re kar dikir. Em sê bûke tev hev bûn belkî şeş heft deh salan. Du roj hev veqetiyan di diyê me ez jî guhêrîm û jinka bûka me mezin qîza apê me bû. Ewa tevê ma. Wê jî êmek pir dî. Ê waşte wanî bû halê dinê. A li vir jî hîn me kir. Li vir jî. Ên dîsa dew dikila vê dawî xesale çêbûn. Me bi xesalê dikira me çikî rehetîya xwe dî. Çikî rehetî ca ket dinya. Erê çikî rehetî. Min hîn li vir jî hinek tevin kirin, hinek nemazliq kirin, hinek vir jî min kirin. Bes ne. Hûn li vê denê ana wexta şerê DAIŞ li vir çêbû, hûn jî koçber bûn, hûn ji vir derketin. DAIŞ giya vir jî eyamê şer. Wele DAIŞ jî negihiştibû me. Ez wê çaxê nisax û mezel xwariyê xwe hûm. Îndûm pîra me xwestiya min li Tirkiyê telefon kir got were got DAIŞ tê ye min got lê ma DAIŞî li ku yî. Min çû li wir birxur kelandim sê xwe yî yanî îsotê soranî bamî hanî wê çaxê bîstanê min tune bû ava me tune bû bîr lê nexistibû. Û riya ez hatî û zor riya dijî û got DAIŞ hat. DAIŞ yanî nêzikî gihîşt eva gundê şerqî û me gî çû xelxetê qeliband. Me xiradê xwe gî şûna xwe de hîşt. Hûn gelekî man. Em salekê man. Em bi xwe salekê man. A halê ji milet hînî lê ye. Em salekê dorxin man. Em hatin ji wele ketibûne mala me ji cê me, genimê me, tiştê me, ordê me. Ê şert cil milê me gî wanî kirin dilbireke me hebû biribûn, seleheke xelkê li cem me bû biribûn. Ne a me bû. Û gî serhevda hilweşandibûn gişkî kurkê min hat gî min got hemû gî werga çeke şert gî xistibûn min got gî rake li ser kursiya deyne biranî ritûb negrê çirmîş nebin. Û koçberiya vê dawî jî dîsa werga bû milet gî bar kir ez û qîzikê man ku rik tune bû û dû re birê min makîne şand. Heyîn makîne negihîşte min malek li vê derê vêr dibê mala Abidê. Û wan em bi xwe re birin çûn em çûn hevdeh riyan li mala birê xwe man. Heft heşt mal çûne tev mala birê min sê çar riyan. Çêleko va bi dewêr va bi berxê nêr va gişkî yanî kulfet. Birê min ji wan re dewar şerjê dikir, nan dikir, şîr dikir heta ku dûr her kes. Ez bi xwe pir mam milet zû vegeriya. Birê min got peyê te tune ne, nêzik in ber xetê ne got li vir be he dinya selamet. Piştî hûn vegeriyan tiştik di malê we de nema, heywan neman. Vê dobê na. Vê dobê tiştê me nebirin. Cara ewil. Da cara sifteh me dewarê xwe birû çû. Me birû çû xetê me li wir firot. Mirîşkê mê pir bûn çûn, o ciliqê mê li pir bû çûn, o ji te genim bû, ce bû, ji te he pîvazan heta êrd me çiwalek hêra bû birin. Heta zincîreke min e çêleka min hebû birin. Yanî î pê gerek ji te namonî. Wa tişt miştakî zilm bû lê ma qey çetin bû em gî tirsiyan, em gî biziyan, em gî bi çi halî çû. Walla. Sana wedeh xweş e, hûn li mala xwe ne, hûn. Êna elhemdulîlah şukur hezar carî me digot bira em herin wê çaxê qîzikê min hingî qîzik bûn. Digot bira mama em herin bira bira em li gundê xwe herî bixwin. Walla em hatin jî me pir ezab dît hema tiştek tune bû. Xaz tune bûn, merselcer tune bû, lêzer tune bû, kerebe tune bû. Min tiştî xwe gir ser êr dikir. Sobê êrdi me danî. Mazotê heyî jî gîr reş bû. Ê milet dikirê gîr reş dibû min ji xwe re ordî werga me top dikir da irmar hew me sobê êrdi dadanî. Oha dinya çê bû. Anha ji elhemdulîlah xweş e, rind e. Rehma Xwedê hezar carî me tew îro nekir wanî bi. Ê de baş ya dê saeta te xweş. O we jî xweş bi xêr hatin. Ehla we sehlen. Ser çavê me re hatin. Sax bî ya dê saet xweş. Yadê merheba. Ehla we sehlen. Tu çawa yî tu baş î? Sax bî Xwedê rehetî te tê baş e. Me dî wilo cê te xweş e, tu li vir rûniştî yî, em ji wir dihatin me got mê bên wilo bi te re sihbet bikin. Ehla we sehlen ser çavan. Bi xêr hatin. Siheta te çilo yî? Wala heyata min ne ti heyat e. Heyatê min ne ti heyat e qîza min. Çira ne ti heyat e? Derdî karan û şixula ket me bî halî. Te kar û şixul berê dikir gelek. Wê a nûlê a kê bû wan a nûlê a vê qîzikê xwe bû. Kurê wê avdanê li ser pî bû. Te avdanî jî dikir. Wû min avdan dikir. Min min berev dikir. Min heke dikir. Min ji wan re radikirin. Min kar ku çi dinê hebû min gîşkî kire. Heta ku çûn dest min hatine girtin. Te tenê kar dikir ma bavê zaroka. Bavê zarokan Xwedê qej wî ney rozî bê. Li tirbê de hilt bê. Rehma Xwedê lê. Na na rehm li wî nabin. A saxê te a min zaringê xwe a kuyîna Me ji xwe re îdem min avdan dikir dikanê jî. Erê wallah te tehm gelek dî ji bo wilo tu bê rehm ne lê be. Na rehm ne lê be. Erê. Ey te te zarokê xwe xwedî kirin te. Erê min zarokê xwe xwedî kir. Xwedê xwedî kirin min xwedî kirim. Na na te xwedî kirin te tehm dî gelek. Erê etarek bata gund ku zarê min ê alemê biçe boş ve. Zarê min ku diçûn min digot zarê min çi tu bo ser etara vegerin. Ya bêriya genim bû ya hêkek bû. Te Tema dida wê wan? min dida wan diçû ji xwe re dikirin dadanî. Danî min va tişta li zarê xwe û nefsê xwe dana danî. Bê. Ama warga gî dikir. Avdan. Peme, heke, zeke. Va qîzkê min e di paşûlê min de bû wextê min bûn. Zanî me çû şiwan der rakirin. Erê. Me gî bar dikir bi hev re yardim dikir. Ê me yardim kirine kîsan. Bad weşan di çat kirine terê makîne. Kok ba weşan ça kir kîsê qey şiwan der ê wan e. Lip û di vê derê min de lê ket. Ez dewriya ketime erdê. Got jinik mir. Guzinik mir. Hat a rakire û av devî min kire nerehişar kire. Min got tiştek nabe. Tew tiştek nabe. Xwedê hê gihê. Û min şiwan der xwe neterkandin. Got here mal here mal. Min got narim. Balê xwe naterkînim. Zarê xwe naterkînim. A min kir ku makîne me tije kir ez çûm. Dergûşkê min bû, şofêr gotî ka va pîra ku hero bar dikir digot yellow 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 va ku da çi? Gotî qey wa kir misteşfê ya mirî ya çi gotî na wele gotî verî qîzkeka xwe bû. Ê gotî rind e. Qeyza min wer min dî wer min dî wer min dî. Te dî kesî avdan şevgirî jinan. Te bi şev jî avdanî dikir Min şev avdan dikir. Roj dihat me mal rê xwe şer dikir. Me teştek hevîr dikirê kê min disira hîdû nan dikir. Piştî tu ji avdaniyê dihat tu ranediza jî. Erê ji Şev pê di avdanî tu dihat ranediza. Hezretî ku awanî bikira. Min dihat teyşek nan dikirê min dikir. Cînana me bû safı em diçû warga me dikir em rûn rê diket tu çi hekê. Em diçû me dikir ez dihat serê taştê. Em dihat wele me dî bereket vêrsin ji we û ji Xwedê û ji wan e. O ji me re biqosta rûn kirine nav dê we masa dawa ji me re gîl hindir danê teman dan. Ez ez kesî karê kesî qal dibûm. Me xanî xwe gî av dikirin gî dadmala gî cîrax rê dixistin. Nûrê ku Dil me re kor diniştî. Digot va çito malê xwe, digot va çito qaşî çolê di tambikan de. Tiştî wisa tiştî pîs min hez nedikir. Qîza min werga ki min kar gîr kir. Min kar. Sor çûnî zivistanî ez raketî me. Li wida xwe de. Ser têxtim raketî me. Min xwe dir kir. Ez wê destê min min de berdayne ez raketî me. Min dît cotek hate cem min. Cotek çi? Cotek hate cem min. Serî minî bakur de nigê min re qulve dane. Bi evê reş in û bin de jî cilê gewr in. Û va zendikana jî gî bi mîsin. Me dît bin nigê min sekinî got siwar min got te çi kar kir? Te çi kar dikir? Min got wala min tiştek nedikir, min got karê çolê û min zarê xwe îş dikirin. Min zarê xwe îş dikir mihtaca kesî nedikir. Axba siwala ji min kir Sor got gotin zêde nekir û rabû rê kete çûn. Çûn tişekî min dît yek hat Bi cilê gewre bi fûtê gewre. Ew jî wa qulbey min wa fare sekinî. Min da nêrî nêrî wî mêrkî deq nekir û derket çû. Ava min vaye dîwanî ye wanî me ew dibûn. Wada xweda te vî şê gemê qîzê wek ez bibêjim ne tolitê ne pêştê. Em e sêwi bûn, em e bi dest bûn, me karê dinekî kir. Heywanê te jî tune bûn, te heywan xwedî dikirin. Lê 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 min dewar xwedî dikir. Min çêlek xwedî dikirin lê ku çi bû min xwedî dikir. Giha dikişand dikişand bi piştiyan dikişand ber wan rû dikir. Me garis diçand. No birê dihatin min ber rû dikir diçûme çolê. Min çû garis diçinî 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 li piştê xwe dikir. Ê kesî hildê min tune ne. Min li ewê digerin li sê çar mita digerin digerin çikî piştî xwe sis dikir. Min kaşa ser xwe dikir. Min kaşa ser xwe dikir. Heta ku ez radibûm dimirim. Ku ez radibûm ev nigê min digot digot qip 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 qip. Lê qîza min va kare gî kir gî gî. Ez kê çi bikim e? Kê çi bi hev da bimîne yewrim? Ava erda, ava erda. Me kire kemûn. Me kire kemûn. Kî yê şexsî min e û şexsî qîzkeke min e neda û Adnan e beyna yî tevê de. Ê Min berî azanê Em hersê mê misînê xwe tijû ev em batala çolê. Mê biçiniya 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 zayra digonê ne em birçî bûne. Wey wey ez diyo wan me. Ya bira zûzan here ya ez herim. Got na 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 bira zûzan here ku çi bû ji me re hûnê were em bixwin. Diçû dodonê anê me taşta xwe dixwar. Qîza min ji te re bibêjim. Me ku dixwar me rabû diçinî diçinî. Ozanê mixribe ban dikir ev nê derdiketin. Bo sê şimre erd bûn. Me du rû nîvan qedand. Jêhatî bûn maşallah. Te te'b gelek diya dê saeta te xweş. Saeta te jî xweş. Xwedê ji we yî razî bê. Xwedê wan re wan poşman neke û ra we açix bê. Qîza min arma me sê du rû nîvan çûnî. Cîranekî me hebû eynverdê bû nan difirotin dibira diçû dihat. Ê hîro pêçek tê de wanî bû ew. Ê hîro çito min got va pêçeka gî bi xesar ve ye. Min diçinî diçinî nolê berê parê min diçinî gî dikire gur dadanî. Ku esir dibû hîro ber de vê keta me. Min ê gî da kaş kira kaş kira banê ser vî toximî rû kira. Mêr digot pergalê te saetî çito bû ma canê te ne can e. Min digot keko qey ji min va dixewînê ji min va ji min va dixewînê. Taba berê. Ji loma ana kabokê te dêşin, ji loma ana nexweşiyê te pir bûne. Te te'b gelek dî. Na çiqasa darma textora divê gîş te'bê berê. Xwedê te şefa bike inşallah ya dê saeta te xweş. Wela me wilo te dît li ber sîkê bûm hatin cem te em gelekî kêf xweş bûn. Xwedê kêfê we xweş bike, Xwedê ji we rozî be, Xwedê tiştekî xerab neyne derê. Amîn bes bê Xwedê te neheyîrê neke ber piyan. Amîn. Xwedê te şefa jî bike. Saeta te xweş. A te jî xweş be. Merheba. Merheba, hela ve sela. Tu çawa yî, tu baş î? Elhamdulillah. Siheta te çilo ye? Walla elhamdulillah. A em bîne go em hîne genc bûn. Kale hat dîrektorek di min da. Ê malê me xweş bû. Em me kar kirin, me tişt kir. A me pembe diçand, a me bîna gotî zîreet bû, a em ji xwe li mala xwe bûn, a karê xwe bûn hûn. Tu ji berê dil vî gundî, tu keçika vî gundî? Na wele ez ji Xerbîsan bûm. Xerbîsan. Û çilo te dî te anî vir hûn zewicî? Wele min zanî çira hûn me bir. Em hatin vir me pembe berev kir. Ê. Dewarê me hebû, me dewarê xwe çêrand. Û wî jî em û ew kir û me hev xwest. We hevdû dî we hij hev kir xuyayê. Wela me hezkirin wê çaxê tune bû. Wa çawa çêbû? Na na me hezkirin tune bû. Me bê hezkirin hev xwest. Û ez emrî min 15 sal bû min kol xwest. 15 salî? Erê wela. Çûçik bû hîn tu zarok. Ê erê anî çûçik bûm ez zewicîm. Û em hat me kar hîç tişt wanî mesele wanî ez kê çi bêjim. Te wilo biçûçik te kar dikir, zarokê te çêbûn? Walla zarokê min berê du qîçke min hebûn. Du qîçka kurkek Xwedê da min. Ê kurkê min emrê xwe da haziran. Got kurê min tune ez kê bizewicim. Ê bizewicî bizewicî. O zewicî, o me tev robûn, o rûniştin, o mol, o kor, o teqûş tiqûşa dinê bû. Te jî pêr kar dikir, karê çolê, ê ji Me wela derve. me pale jî kir, me pembe jî berev kir, me heke jî kir, wela me kar gîç kir. Me dewar jî tîrê xwe xwedî dikirin, me mîna gotî mala me bû. Û tu dihat malê, te zarokê xwe xwedî dikirin, Zarê xwe te me xwarin çêdikir. Ê erê erê me xwarin lê çê nedikir, me dixwar, vedixwar, kor bû, îç bû. Me gît Ê kir. tu ji çolê dihat wilo te'ban te çi çêdikir? Xwarina berê wilo te çi dida zarokê Xalo, xwe? xalan berê a Xwarina me. bi qewet wilo we dixwar ji bo A hûn me kar çi bikin. çêdikir? A hovîn dibû me di çol birxurî xwe dikelandin. Û me penêr dikir û me rûn dida hev di me meşkê dew çê dikir dikila dida dorê xwe sibê rûnê nivîçkî Rûnê ê dewêr rûnê û me penêr dikir dida dorê xwe û me eşê xwe yî hovînê gîj mala xwe ji xwe re iç dikir dixwar werge xweş bû û me nan û gêrmi dikir te digot ku tu qawirmê dixwî. No em çi dixwin ne tema devî me hê ne tiştek hê ne. Ê ev qeweta wey heta ana hingî berê xwarina xwezayî we dixwar, we rûnê ê hir dixwar ê malê. Me rûnê ew ê dikirî yanî ê dewêr dixwar. Erê. Me ê dewêr dixwar, me karê xwe dikir, êvarê me ser û cilê xwe şişt em ser rûn me tew te behsî karek nekirî. Te çi dikir te te rûn çê dikir te dew dikila te çi dikir ji dewê xwe? Me dewê xwe û me meşk zer dikir. Henoftur, xwê, şeb me gîta hev dikir, dikuta, dikire tûz, me pê ew eyara mist dida mista zer dibû dibû mişmiş. Û me pê dewê xwe dikira sibê em radibûn me ova qenûyê jî dida ber ber ew ê me ber da boyê xerbî tu ew tune bûn. Berade tune bûn. Berade tune bû tiştek. Ava cemidî tune bû. Na wela me dikir rûn kup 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 diket me dorê xwe ji xwe dixwar. Te dew te pê meyîr çê nedikir dewê te, te çi dikir ji dew? Me çawê xwe me rûnê xwe jê derdixist. Û me dewê xwe dikire şorbe û me dixwar. Dan dikuta me dikire şorbe dixwar. Meyîr. Erê. Te ser agir dikela? Na erê lê ser îr. Ser agir ser tifkê? Li ser qeşî pê me. O her komek. Ê merî meyir mero cemidî dixwe te datanî ber hewa ji derve te cemidand we çilo Walla wal hundir qerimî û tew na me haja wanî tune bû. No mesela em bê ve qerimî bê filane nexweşî her tişt çî bî wê çaxê me tiştek tune bû. Zarokê te alî te kirin piştî mezin bûn. Bavê wa me alî te kar nedikir ne şixulî ew jî. Zarê min qîçkê min pênc bûn. Kurkê min Xwedê çar dane min. Yekî min çû tûk bû. Min sisiyê min elhemdulillah min got Xwedê dane min. Yek şehîd ket. Şehîd namir. Erê şehîd ket li Reqê pêşiya Reqê wexta ku Req westandin. Em ji xwe re ew dikin. Û min ê va yek vayê yek jî wî hane. Tu zarok tenê li vir in. Lê ez zarok û kurê min jî wî hane ew jî teniş min e. Kurekî min jî tenê min wê. Yekî min jî bi ew ê min re. Min ê va qopiyê xwe yê girtî mala xwe gî her çi niû dixwazî hundir de qopiyê xwe girtî çî jinikê çû her zarê xwe jî kirin teva baro. Ji xwe re êşeta xwe li bajêr dike. O li vir li vir niko bihewî. Aniha işte kurekî min î ji çar kura sisê min çû yekî min î tenê maye ew jî zorê xwe gî min ê ava çû çi gêyê xwe ne. Xwedê waştar bihêlî ya. Berxwedar bî. Xwedê qeweta te ji te ragire, tu va zaroka xwedî bike, tu mezin bike. Xwedê zorî war e. Xwedê ji we jî binêre. Xwedê bîne ku dinê jî çê bike. A wekî dem kê çi bike ne qîza min. Ê de baş saeta te xweş yadê. Xwedê ji te razî kar kir, war kir gî boş û aminê çavê min ha tenê, adiran tenê, hêl nema. Ez dewe kar tê bînê min ez ê min biqas kar kiriye ez nika ez rûdinim digirîm. Ez ê min biqas kar kir kir boş bû. Ana zarokê te li te bigihên wê îca rajin te te hilînin te deynin. Qîza min. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Xwedê li we jî riza be. Xwedê li we jî binêre înşallah. Wekî dem kê çi bibêne. Sax bi Rabbî. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî tu baş î? Baş im sax be. Tu çawa yî? Walla elhemdulillah hûn baş bin? Walla elhemdulillah. Navê te bi xêr? Fadîla Ebdilqadir. Fadîla. Fadîla hûn ji berê dil vî gundî ne, jiyana xwe hûn çawa derbas dikin? Li vê de koçberî çêbû eyamê DAIŞ. Dikarin wilo hebkî qala xwe bike çi pirsgirêk bi wer çêbûn we çi zehmetî dî? Destpêkê me ji xwe yanî bexçe diçandin. Me heyata xwe dimeşand. Piştî ku DAIŞ ket bajarê me em derketin çûn em hecirîn çûn Tirkî. Em pênc mehan man me dî û me wadeyê me li wir nasa mihînê ku em li wir êş bibin. Madî zehmet bû. Em vegeriyan em hatin me got em herin ser axa xwe welatê xwe. Em hatin welatê xwe. Me got çawa wê de ketin kampa de? Na. Em çûn ketin xaniya. Me got wadê me li vê eloş yanî erdê me ra ji dera çêtir e. Em hatin hatin warê xwe me got ku çawa vê vê jiyan li vir bimeşin. Piştî rêzgar bû. Erê. Û hîn yanî temamî DAIŞ ji bajarê me derneketibû. Hînî nêzîkî me bû, derdorê me bû. Em ketine, pênc meha tenê em hecir bûn. Me zehmetî me li wir dî, me got na em herin welatê xwe ku em heriya xwe bixwin, ji me re ji dera çêtir e. Me hat ji xwe re me bîstan dişandin, me pê îşeta xwe dikir. Ji me zêde tune bû. Zehmetî va zehmetiya me bû. Û kulfetê min jî te dî nikaribû bişixuliya. Heta ku hebkî wez'a rekiz bû, çû ji xwe re çik aw kir, masî anî ji xwe re firotin. Me pê jiyana xwe derbas kir. Ku em yanî ne ezibin, ne heyirin, zarî xwe xwedî kin. Te jî alîkarî fêr kir, te jî kar kir li vê del gund. Erê. Ku wî ji xwe re masî xwe digerandin, bi gund gund digerand. Bilmiqabil min jî ji xwe re Bîstan diçand min mala xwe û zorê xwe pê xwedî dikir. Bi şênayî nediçû bes bi eşkî diçû. Me difrot jî ji xwe re. Te eşk jî dikir. Erê. Me difrot jî ji xwe re. Em rabin pê em ev roj na me difrot. Me pê îşeta xwe û zorê xwe dikir. Te çi çêdikir ava becana? Me ava becana çêdikir, dimsê mihemera çêdikir. Îsotê hûr çêdikirin û me meknese çêdikirin me difirotin. Erê. Yanî kê pê heyat em derbas kirin. Te jî yanî te alîkarî pêr kir. Hûn vegeriyan. Xaniyê we wek berê bûn, xera bibûn? Erê, em vegeriyan, xaniyê me xerab nebûbûn. Neketibûn êdî? Na, tê yanî tê mabûn, rûniştî bûn, xwarin vexwarin bes xanî me xera nekiribûn. Xanî me wek berê bûn. Û em hatin, em hatin ser axa xwe, welatê xwe, xaniyê xwe. Ji dera çêtir bû ji me re. Û heta niha jî em dîsa jî bîstana diçînin, em pê xwe eyş dikin, em wina xwe yê zivistanê jî jê çêdikin. Ma çi re meselen ku ew îro destek nikane karêkî bike. Ku em didi bi hev re bin em kanin em zarî xwe bi hev re rakin xwedî kin. Ji berê dijî tu li vî gundî bû? Ez berê ne ez bû 25 sal derketime. Berê em ne li vir bûn em serê kanî bûn. Û zehmetî me li mala bavê xwe jî dî. Li wir jî hûn li gunda bûn? Em li gunda bûn, em ser meşrûa bûn. Me pembo digirtin, me genim digirtin û me alîkar bi birê xwe re dikir. Bavê min ez şixulî, em alîkar birê xwe re dikir. We jî dîs we karê ji derve dikir, we xwe şixul ê çolê we dikir. Erê karê çolê me gî dikir. Heta me şelê pembo dikir êkê. We pembo dida hev, rikaş dikir. Erê rikaş, tefrîd gişkî me dikir. Erê. Û ana heta ana jî dîs karê xwe tu zarokê xwe mala xwe tu gişî tê birê dibê. Erê heta ana jî yanî wed'ê min dîs nisemih nake û dîsa jî mecbûr im ku ez îro alîkar bim kulfetê xwe re. Tê de baş e saeta te xweş. Sax bê a te jî xweştir. Xwedê qeweta te li te ragire. Saet xweş. Ehla û sehla ser çavan. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.